Meribinaran aya halbijarne ke bervaqt le Türkiye de berjanja Kurdan da gelo mijara hem halbijarne ke bervaqt sabarati ravşan haya Türkiye hem guartna desturi bingehinyi Türkiye ku de bed çerçeve ve guartne da derfet bi serkumarê nihayê Türkiye bêteden carekedin xeber bijar bike. Birês Nisratîn Maçîn siyasetmedar li Diyarbekirê gelme. Birês Nisratîn demata baş be. Eker em ji te narîna Kurdan werbigirîn ji bo halbijartên bervaqtên Türkiye gelo çi bêjî kerem ke? Birastî ji bo Kurdan hilbijartinekî pêşveq ji bo derfetê Kurdan ji bo siyaseta Türkiye'de wekî aramî were avakirin wekî siyasetmendarekî Kurd em erînî meze dikin ez bi vî bawerî de hemim hemû partûrê xistinê Kurd gelê Kurd dixwaze ku hilbijartinekî pêşveq ava bibe lê desthilatdarî ji bo hilbijartinekî pêşveq naxwaze bike. Dema ku ev hilbijartinê pêşveq bibe wekî têkçûna xwe ew ê qebûl bike. Ji bo wî hetanî karibe Partiya Desthilatdar ev hilbijartinan 2028 da bike. Lê dema ku aboriya Türkiye tek here ji tek çûye lê dema ku em bêjin nikaribe mûçeyê karkeran mûçeyê wekî kes ku emeklî bûne karmendan dema ku bide di vî PVJoyê de bêguman mümkün e ku payê du sal û nîv em bêjin 2026 da ew ê hilbijartinekî pêşveq çê bibe. Ji bo çi hilbijartinekî pêşveq ji bo Kurdan ew ke ji derfeta wan ra ji siyaseta wan ra ji bo civak wekî normalleşme em bêjin çê be ev desthilatdar pêwîst e ku here ji bo kî hem alî siyasetê de Türkiye xetimiye hem alî magazonê de yasa kanûn li Türkiye'de nemaye. Siyaseta xetimiye ji bo wî jariye cemarî ve guartiya tu zanî. Niha CHP Partiya Piranya Metropolên Türkiye'de destê wê daye. Sadê şêst bu heştê ya idara rewşa Türkiye bajar û bajarokê nê di destê CHP de heta xizmetguzarî destê wê dane. Serokê wê dibêje ez bawerim salek sal û nîvê dî wê hilbijartinên berwext bê nekirin ji ber ku desalata niha tehemûla van hemû krîz û qeyranan nake. Taybetî ya aboriyê ke hate biyate jî ev deme yê gunca yê gelo. Rast e. Ji bo çi ez vî ware de dixwazim çend mînakan bidim. Îro biçya Türkiye em bêjin her sal sadî şêst sadî heftê vekirî dimîne. 500 milyar dolar deynê Türkiye em bêjin a dewletê a wekî deynê taybetî lê berpirsar dewlet e wekî desthilatdar e ji bo wî dewleta Türkiye tenê faiza bütçe salane 2022 da sadî sêzde wekî faiza bütçe didan. Di îro dema ku em vî rewşê didin ber çavê xwe nîzîkê sadî hevde bütçe dewleta Türkiye ji faizana dere. Alîkî dinê da zî wekî dewletên Rojava em bêjin wekî bi IMF wekî bi Amerîka wekî bi Ewropa ra zî teklî wî hem alî siyasî hem alî em bêjin hukukî da problem henin. Wekî Ewropa Konseyî wekî Ewropa İnsan Hakları Mahkemesi bi caran dubare sêbare dike ku dibe ku Osman Kavala û Selahattin Demirtaş pêwîst e ku wan tahliye bikin. Ev cezayê ku wedaya wan ne cezayekî
hukukiye yasayıye ev veki cezayeki siyasiye vun veki rehin digirin devleta Türkiye embejin niziki haftası 4 sal ku veki namzete Konsey Avrupa'ya eva bekar nayne eva pek nayne o ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir yarevan pek nayne ajbovi Türkiye Ali Pergale'da hatimiye Ali siyaset hem Ali Aburi da hem Ali siyasette da hatimiye و هری گرینگیزی ایرو امبزن هزن نافنتاو هنن وکی یکیتیا دولت امریکا و وکی چین روسیا دنابرا هر دو بلوکان دازی ختمیه وکی نامزت ناتویه وکی نزدیک 6 ساله 7 ساله دبی از بکم یکیتیا اروپای لی تکلیوی بروسیا را به روشلات را هیا ولی اوش آلیه که برایش نصرت بابت تو پس برفرهن تا گلک برفرهی به شپاندگر امسر باغوین گلک دم پیدوید از قازم جاره که نصر روشا هنوکی آنها باغوین اگر بون منه هر بجارن برواقت جان نکرین جهپی بسرکت لگور در انجام هر بجارن اشاره داریان گلو شرط و مرجن ها کو ترکیه تدا روشا کو ترکیه تدا دی امکانیات تدا نه به روش چاره سرکه بجارا فایزان بجارا آبوریه موچه فرمانبرم تایبتی خانانشینان وکی دم کی کندا امجن کی جان دسیلاتار وره براوره سری دم کی کندا سرراس کرنا Türkiye gormen ne mümküne. Le امجن دم کی درجدا دمکو CHP وره وکی امبیجن به دم پارتیو وکی امبیجن هبونا کردان مافیوانه کلکتیف مافیوانه خوازایی دمکو ورن قبول کرن از باورم وکی کردی دولتین اروپای وکی آروجاوای بگره 4-5 salanda embejin belki aburiya Türkiye ve ki embejin normalleşmek için be le devi ülkede hatta desilatları AKP ve MHP'da yani Brazizi Türkiye ökçüye yani tek çüye yani civak tek çüye aburiya Türkiye tek çüye pergalavi tek çüye bedara zore li piyad sekine yani veki Anayasa Mahkemesi Devlet Bahçeli de bıgırın. Çıma bıra kanun tünebin, bıra yasa tünebin. Türkiye siyaset, mafya ver zede çebunen le her var janeda siyaset tu mafya katına nav hevdu. İro Türkiye'de akıl ki normal nine. Yani bu fikrin hena no hülbijartının kucihi çebun her ro ve ki Rojaveda kayuman Rojaveda desteklandın. Düyemin ya nabera Ahmedu u Mardin'da felakete ki çebu devlet tüne bu devlete agır ne tafan devlete helikopter ne şandın devleti khudi velati khud der neked veki velati ki Kürt veki siyasetmedari ki Kürt ki dvi saate şunda eveki em dibin di siyasette da dinav Kurdan da pır bikartinin dibin Caş yani gayri Caşan gayri evkesi ku aburiya vanu bidesilatdari benjvendi wan digin hevdu gayri vanan kesuku erini desilatdariya vi hükümeti mezeke nine. Bale. Jibovi pevisi heye ev hükümet vere guartun ki li Türkiye mesela her ari mesela Kurdan mesela Aburi mesela siyaseta rojlata navin siyaseta navnetev vere akhaftın
دوی پیوژوی دا کس نکاره تشتیکو باغفه کرد چه دبیجن بله برئیس نفسد تکیره گریددن بله البته Yani, بابت em bejin برفره من gelek caran nef babet persa nikaş kirine derfet bedi petir nikaş kirin bizan bin çavaya tuzan ji rojav germe albete taybet ji Türkiye eki şan welatana ku berdam rojav germe guartinu ve guartinene برئیس نصرت ماشین سیاست مدار کرد لی دیاربکر gelek spas